Serkirdeyekî Encûmena Niştîmanî ya Kurd ragihand ku ew di kar û amadekariyên xwe de ji bo kongera xwe berdewam in. Beşar Emîn endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û berpirsê Ofîsa Ragihandinê ya ENKS'ê ji ARK'ê re ragihand û behsa dawîtirîn çalakiyên ENKS'ê ji bo amadekarî bo civîna xwe ya berfereh ji ARK'ê re kir. Ew dengê derketin li mu'temer em îtîbar dikin çêbû yanî ew tezahura han îtîbar kirin şeklek ji eşkalê yanî îlamî ye wa bes ema mu'temer lexw nebû li cem me mu'temerê çêbibe di wextê xwe yî munasib de zerfê munasib de lê belkî li bende jî nesekir hinek kar girîng in û zû ne ew karana jî ji bona civatê ji bo mekatiba ji bona texyîra bê mafiya rîase Mekteba Rîasê Îlamê a Mecalisayê a der a Qanûniyê ew ê îade tezer di mekatiba tevdîd bibe ji xîlalê meclisê ji ber selahiyatê meclisê ne civatek nêzîk înşallah wê çêbibe ev karena wê bibin û civat jî ez tekîd dikim berî berî Cinêfê berî 28ê mehê wê çêbibe û ev karena wê tev dibibin û em ê li hêvî bên heya zerfê munasib ji bona mu'temer ew ê mu'temer jî bê girêdan ji ber mu'temer bê wî nabe çima hinek wesaeq û tişt hene û.